Erê tu dizanî hesare wekî stêran diyar dikin. Demê tu ji erdî bi tenê bi çava lê dinêrî. Ev tenên esmanî ewên diyar dikin di ser berdayî ne di esmanî de. Zanayên gerdûnî navê van tenên esmanî yê kiriye hesare yan jî bêjîn kewkeb ku ew jî peyveka Yûnanî ye û ramana wê yên winda bûyn. Zanayên gerdûnî dizanîn ev hesare ne tenên fîzyayî ne û dişiyan pêşbîniya cola wan bikin. Lê ev cîhane venedîtin heta di çerxê hevdê de. Demê Galîloyî teleskop bo vedîtina hesaran û stêra bi kar înay. Komela me ya rojê. Komela me ya rojê, rojê û hesaran û gelek ji tenên biçîk vedigirî. Di hindek baran de ev tene sîstemên biçîk yên taybet bi wan ve pêk dihên. Vêca sîstemê Zuhel bo nimûne ji hesara Zuhel û heyvên wê yên kêm jimare ew ên li dor wê dizivirin. Ji ber vê çendê komela me ya rojê komeleka pêk hatiye ji gelek sîstemên biçîktir. Pîvana dûratiya di navbera hesaran de. Zana dûratiya di boşayê de bi du rêka dipîvin. Ya yekê bikarînana yeka gerdûnî. Êk yeka gerdûnî navenda dûratiya di navbera erdî û rojê de ye. Nêzîkî 150 milyon kîlometran e. Belê rêka duê bo pîvana dûratiyê di boşayê de ew jî bikarînana lezatiya ronahiyê ye. Vêca ronahî di boşayê de dihête veguhastin bi lezatiya 300 000 kîlometr ser çirke bi nêzîkî ve. We bejê romana wê ye ku ronahî 300 000 kîlometra dihête veguhastin bi tenê di êk çirke de. Vedîtina komela rojê. Heta çerxê hevdê barî bi wê bû ku heşt teniyên di gerdûnî de heyn. Ew jî erd û Etar, Zuhre û Merîx, herwasa Mûşterî û Zuhel û Roj û heyva erdî. Ev tene bi tenê dişiyan daye ji erdî bibînîn bê bikarînana teleskopê. Lê piştî danana teleskopê di çerxê heftê de gelek vedîtin bi cih hatin û di dûmahiya çerxê heftê de neh tenên diyên mezin hatibûne vedîtin. Ev tene heyvên Mûşterî û Zuhel bûn. Di çerxê hejdê de hesara Uranus, digel du ji heyvên wê û du heyvên diyên hesara Zuhel hatine vedîtin. Û di çerxê nozdê de hesara Neptun û çendîn heyvên hesarên dî hatine vedîtin. Lê dûmahiyê Pluto di çerxê bîstê de hate vedîtin û wekî hesare hate nîşandan. Belê li sala 2006ê Pluto wek dwarf planet hate niyasîn anku hesara bejin kurt yan jî qezem. Di vîdeoya bê de em dê behsê erdî û heyvê keyn. Spas bo bîneriya te. Eger te mifa jî wergirtibît, vîdeoya me like bike û bo çûn û şirovên xwe binivîsin. Herwesa li ser torên civakî me bişopînin.